Temaşevanên hêja ji Rojava TV û ji bernameya taybet careke din em li pêşberî we ne dem baş. Mijara vê bernameya me hilbijartin li bajar û bajarokan bi taybet piştî hevpeymana civakî ya nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Giringiya van hilbijartinan û bandora wê çiqasî dikare guhertin û veguhertinan bi xwe re bîne. Ji bo ku em vê mijarê bêtir zelal bikin û bi şêweyekî berfireh gotûbêj bikin, niha mêvanê me li stodyo Birêz Ferhad Têlo, Serokê Partiya Lîberal a Kurd li Sûriyê û her wiha Xanim Heyfa Mehmûd, Nûnera Hevbeş ya Partiya Nûjen û Demokratîk li Bakur Rojhilatê Sûriyê, silav û rêz ji bo mêvanê me. Bi xêr hatin. Silav û rêz ji bo we, ji bo hevalê Doktor Ferhad Têlo û ji hemû temaşvanê Rojava TV. Careke din bi xêr hatine Doktor û Mamoste Heyfa. Em ê ji ba Xanim Heyfa Mehmûd dest pê bikin. Berî ku em derbasî mijara mijara hilbijartina bin dixwazin rewşa siyasî a dawî li Sûriyê li kû de sekinî ye gor nerîna we. Dîsa spas ji bo we îro em tevlî vê bernama we bûne û silav û rêz jî ji hemû temaşvana re carek di. Ji xwe rewşa siyasî wek her kes ez dibêjim ditabiînim. Îro rewşa siyasî li Sûrî bi rastî Ez bêjim belkî her kes nikaribe vê rewşê zelal bike. Ji ber heta ana em dibînin her rojane rewşa siyasî tê guhertin. Ne bes ser asta em bêjin Sûrî, ser asta Rojhilata Navîn û ser asta cîhanî bi tevayî. Îro gelek em bêjin ewamil hene tesîra xwe, bandora wê ne li ser em bêjin rewşa siyasî Sûrî jî dikin. Û bi taybet em ji bîr jî nekin rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî ew jî kê rewşek siyasî em bêjin başqe ya cuda li ser tê meşandin û a Sûrî bi giştî û îro bûyerê ge îro dewletê derdorî Sûrî jî hene wek em bêjin rewşa Xeza û bandora wê na îro çiqasî li melefê Sûrî tê kirin, li rewşa siyasî, li tedexulatê siyasî gi li Sûrî tê kirin ya li ser asta cîhanî û gelek bûyer hene em bêjin bûyerê îro gi li Iraqê derbas dibin, yê gi li Îranê çêbûn bûyerê dewleta Tirk hene, bûyerê şerê Ukranya û Rûs ev du sal berdewam dike. Çiqasî bandora vana gişa li ser melefê Sûrî. Ev giş Sûrî girêdayî ne. Zaten giş bi Sûrî girêdayî ne û rewşa siyasî ser asta cîhanî giştik bi hevdûv girêdayî ew ya li gor bercewendiyê dewletên em bêjin êg îro tehekimê ya îdara ser asta cîhanî dikin dewletê uzma yê tehalifê îro xwedî biryar in xwedî qerar in. Ji ber min destpêkê got belkî em nikaribin şîrove bikin û ya zelal bikin wek rengê ge her kes bixwaze. Ji ber bi rastî em wek Sûrî, gelê Sûrî, Bakur û Rojhilatê Sûrî gelek melefat hene em bêjin ji bona Sûriyê yê lê mixabin Sûrî wek gelê Sûrî îro dûrî wan îtîfaqiyata ye. Dûrî wan hevkirinayî, dûrî wan rûniştinê îro ser asta cîhanî bi çi ser asta Rojhilata Navîn bi. Yanî gelek îtîfaqiyat hene yek ji wan a esîtan e. Îro em çi tê çê dibe bi rastî nayê zelalkirin ne ser e'lamê ne wek te wesailê tewasil dide xuyanîkirin lakin levkirinik heye di bin maseyê de tê kirin. Her dem em dibînin yek ji wa lihevkirina derdikeve ser masê û bi kar tînin. Meselen yek ji êrîşê dewleta Tirk li ser herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî yek ji wan lihevkirinê esîtanan e. Heta ana wek Cinêv hatî sekinandin. Em bêjin lijna destûrî ya Sûrî ewqas pirsgirêk hene nahêlin gi rewşa Sûrî were zelalkirin ya çareserî nêzîk jêr were dayîn û bi taybet jî rewşa dawînî Xeza gelek bandora xwe li melefê Sûrî hatî kirin. Ji ber em bêjin tevlî wêna wek Hizbullahê girêdayî îro Îranê di melefê Sûrî tê şixulandin wek Rûs çiqeysî bandora wê û tesîra wê û tedexulatê wê ne di Sûrî de hene çiqeys tehekimê bi qerara Sûrî dike û a herî sereke jî wek em tev dizanin îro wek rejîma Sûrî jî a heta ana em bêjin ti yanî alîkariyê nake ji bona gelê Sûrî. Her û her armanca wî nî sereke gi îro em bêjin emrê kursî dirêj bike ne xeme jê re gi îro çi qeysî miletê Sûrî pirsgirêka derbas ke, aloziyê aborî bin, çi em bêjin ji alî emn û eman de be, ji alî her tiştî de yanî bi rastî em dîsa dibêjin em wek wî sereke û istihdaf bi dest digirin ji ber îro ew wek temsîla. Hikûmeta Sûrî dike ka yanî wek em bêjin asta qebûlkirinê fermiyetek weke nîzama Sûrî hikûmeta wêna di nav dewletê navnetewî de heye. Lê mixabin heta ana ew wek di gelê Sûrî bifikire û bixwaze lihevkirinek siyasî di nav wî û em bêjin îtîlafat mecalisê îro li ser asta Sûrî hene em tev dizanin wek her parçak ji Sûrî îro em bêjin meclisek heye ya Em bêjin teketilkî siyasî heye li ser asta cografîkê ji Sûrî. Wek mînak Rêveberiya Xweser, Mesed îro cografîk Sûrî di bin destê wê nade ye. Em bêjin aliyê bakurê Sûrî li heremên Efrînê, Idlibê wana îro ewaya jî kê wek rêveberîk heye em bêjin îtîlafeke, fesaileke ewaya jî kê cografîkê Sûrî digire. Lê mixabin heta ana wek rejîma Sûrî Ti însiyatîfê wêna tune ne îro van mecalisê bi rastî Sûrî ne. Ne kesin xerîb in hatine û bi taybet wek em bêjin herema Bakur û Rojhilatê Sûrî. Kesê Sûrî îro daxwazik wan heye, metalibên wan î siyasî hene, seqafî hene, aborî hene. Lê mixabin heta ana ti însiyatîf ji aliyê vê rejîmê çênabe, gikaribe wek va teketulatê siyasî, va nerînê siyasî li Sûriye hemî himêz bike û gikaribû wana tefîl bike ya li wana guhdar bike. Rewşa Swêda em ji bîr nekin yan Der'a. Îro bûyerê li wir jî çêdibin. Ew jî tiştên nû derdikevin holê ser asta Sûrî. Bi rastî ev hemû pirsgirêk in gerek were çareserkirin. Ji bona wê yekê çi qeysî ge ev em bêjin ev karaya berdewam dibe hev qeysî wê çareserî jî dûr be. Û gavek çareserî jî ke ew qeysî dûr dibe Bi rastî em bêjin wek muanata gelê Sûrî jî zêdetir Ew jî zêde dirêj dibe. Rast e, temamen. Em ê bên ba Doktor Ferhad. Doktor Ferhad ji rewşa Sûrî em ê bên rewşa Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Niha rewşa Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji aliyê siyasî û ji aliyê aborî iqtisadî vî yanî ji rewşa Sûrî cuda ye yanî îxtîlaf heye yanî. Yani tiştê ku bandorê li Sûriyê bi giştî dike Li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî nake yanî rewşa siyasî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hûn çawa dixwînin? Yanî destpêkê rêz û silav ji bo te û mêvanê te û hemû temaşevanê ê ku li me guhdar dikin û ev derfet da me. Yanî em heger ku em bêjin rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê cudabûna yê na ji rewşa Sûrî tevayî em karin bêjin rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê a herî aramî û jiyana taybet ku dijî. A ku jiyan hîn lê mayê. Lê mayê heger ku tu têxi pîvanê bi bi cê rejîmê re ya jî bi cê ji xwe cê çetê ê ku ser Cebhetun Nesra û ser dewleta Tirk a dagirker ku tê hesêb. Yanî em karin bêjin ji xwe Sûriyê îro bûyî sê perçe. Perçak rejîm e. Di alozîk pir mezin de, di krîzekê pir mezin de jiyan dike, çi ser asta aborî be, çi ser asta ewlî be, çi ser asta civakî be jî. Yanî di wan herêma de gelek xerab, rewşa xerab çêbûyî. Ya jî li aliyê hêzê çetan ku li aliyê Idlibê bi taybet Efrîn, guhertinê demografî, kuştin, talan, revandin ku çêdibe. Ya jî aliyê Girê Spî û Serê Kaniyê wan a. Eger ku em van her du herêma cuda bikin ji herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê, em bala xwe didinê ji piştî avakirina Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê, ji xwe em tev zanin ji 2014 de 21 meha yekê Rêveberiya Xweser li herêma Cezîrê dest pê kir, herêma Kobanê û herêma Efrîn. Em bala xwe didinê ku ji wê çaxê de heta ana roj bi roj li ser niga ku hilbijartin çêdibin, guhertin çêdibin, ew zekonê herêmî çêdibin yê ser asta dikare bêje berê li Reqayê rewşek çawa di aliyê DAIŞ derbas dibû, Dêrizorê heta ku dawî bû Baxosê. Îro meclisê leşkerî hene di berevaniyê dikin di ber herêma xwe de. Yanî li Dêrêyî, li Reqayî, li Minbicê, li derdorê heta digê herêma Şehba jî wana. Dikare bêjî Bakur Rojhilatê Sûrî tev ku ne daxwaziyê ku em bigihên astekê ku em bêjin. Em jê razî nin ji ber dorpêçkirina ku li ser me heye çi ji hêla aliyê Tirkî, ji aliyê rejîmê, çi ji aliyê çeta. Lê tevî wilo rewşa herî baş îro ku miletê me tê jiyan dike ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ew jî bi saya vê rêveberiya xweser ew karmendê wêna û serî de ji xwe hêza leşkerî çi hêza HSDê be çi hêza YPG, YPJê be ya jî ew pêkhatiyê ê ku di nav de em karin bêjin Meclisa Eskerî ya Siryanî jî ya jî ya Sanadî da ê pêkhatê ê got di nav de. Rewşa ku Bakur Rojhilatê Sûriyê siyasî ana tê derbas dibe, rewşa herî zehmet ji aliyê leşkerî ku êrîşê dewleta Tirk. Hemê êrîş yanî ji gelek devera êrîş tên. Ser Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî me nedî ew êrîşê mezin li ser herêmê çeta jî. Bes ser herêmê me hene. Bes ser herêmê me hene. Tevî wilo jiyana pêkhatiyê ê got vê herêmê de karîbûn bi hev re jiyan bikin bi saya eqdil îctîmaî a got çêbû û got li ser emze bûyî û ji xwe em giyane qonaxekê got em herin hilbijartina li ser asta heft herêma di herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê şaredariyê ê mezin. Dabeşkirin. E. Ev gelekî girîng e ku her kes zanibe armanca ku em dixwazin bigihînê û qonaxa mezin gima avêtî gavê mezin di vî alî de ne wilo bi hesanî hatine ya ji ber xwe hatine. Heger ku em bên ser hilbijartinê ku demê pêş de wê bên, berî gişî em zanibin ji temaşevana jî re bêjin, ji hev re bêjin hilbijartin çi ne? Ji xwe mamoste em dixwazin ha em ji em ê veger bên vê mijara hanê. Em ê ji ba mamoste Heyfa dîsa dest pê bikin. Li gor nerîna we giringiya van hilbijartina îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê çiqasî giringiya wê heye yanî? Bi rastî nerîna me em dibînin wek gavek dîrokî ye ji bona rêveberiya xweser û ji bona gelê heremê jî û em bêjin wek mînakek ji heme gelen ser asta Sûrî bi tevayî. Doktor anî ziman rewşa heme heremê çawa tê derbaskirin ji alî leşkerî de, aborî de, alî siyasî de û wek em dibînin aliyê heremên Bakur û Rojhilatê Sûrî ê rêveberiya xweser. Rewşa îro a herî em bêjin aram e bi rastî li vê derkê ye. Ji bona wêna wek rêveberiya xweser tim û tim yanî xwe nû dike. Her dem li gorî pêwîstiyê em bêjin merhelê kari xwe nû bike. Piştî ji 2014 de heta em bêjin 2024 a deh sal derbas bûn. Hevpeymana civakî hat tesdîqkirin li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî. Bi rastî ev gavek nû ye û ez dîs dibêjim gavek nû ye û gavek dîrokî ye jî ji bona wêna îro em bêjin gava ewil e ag îro wek demokrasî pêk bê li ser erdê. Ew qasî wek rêveberiya xweser em bêjin hedefa wê nîsereke îro em bêjin netewa demokratî. Yek ji wan netewa demokratî aliyê hilbijartina ye. Îro gava tu bi van dike bi navê netewa demokratî, civakek demokrat îro her kes karibe rola xwe tê de. Û her yek rêveberiya xwe dike. Temamen. Û zaten ji xwe wek Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî jî hatiye xuyanîkirin li gor teqsîmatê wêna heft heremên cuda tê de hene. Em dest pê dikin ji Heleb û Şehba û Kobanê ew îqlîm el Furate ana Reqayê, Tebqa, Munbic, Dêrê û herêma Cezîrê. Heft herem in îro di riya hevpeymana civakî de erkê van herema wê çawa be, rolê wana wê çawa be, her kes wê çawa teqateek nav wana de hebe, îro li gor ser asta zagona Wê çawa zagonek vê heremê bi giştî bişemilîne. Bi rastî ev giş gavin pir giring in. Demokratî. Rast e. Ji xwe hedefa wê ya sereke û demokratî pêk were. Îro di hundirê vê meşrûî de, di vê projeyê de a sereke ev e û îro bi kar bê. Di riya van hilbijartina de bi rastî ev ne cara ewil e. Em bêjin hilbijartin li bajarê me çêbûne lê ne ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî bû. Sala 2017 jî cardî eynî tecrûbe derbas bû. Lê ne ne ser asta herêmê giştî bû. Ne ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî bû. Lakin di hundirê hinek herêma de ev hilbijartin hatin. Yek ji wan herêma. Herêma Cezîrê bû yanî hilbijartinê 2017 ew jî wek gavekê bû bi aliyê demokrasiyê dihat avakirin. Lê di wê çaxê de li gorî merhelê pêwîstiyê wê wê merhelê bi rastî gavek cardî serkeftî bû. Ana îro piştî demek derbas dibe dîsa heft sal di navbera her du hilbijartina de merhele hat guhertin. Destpêka wêna belkî hinek tehediyat û pirsgirêk me anîn ziman rewşa cîhanî çawa bandora wêna li me jî dike û ser asta Sûrî. Ji bona wê yekê em dibînin gavek pir giring e û di wextê wê de hatiye em bêjin yanî erêkirin rast e. Û ji ber îro wek herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî em lê vegerin heme herem ne bi hevdûr hatin rêzgarkirin. Yanî wek herema Cezîrê ji destpêkê di rêveberiya xwe xweser dameziran. Li gerek heremê Efrîn, Kobanê yana heremên me nî di wek em bêjin ser asta Dêrê ya Tebqa Reqa bi rastî ji 2017 di wana ne hatin rêzgarkirin. Ji bona wê yekê ew hevpeymanek bi giştî wek tenzîmkê rêxistinkê têxe nav van Herema de hinek belabûn hebû lê piştî peymana civakî hat erêkirin ji ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî em bêjin hin rewş hatir bêtir hat zelalkirin, bêtir hat xuyanîkirin, bêtir em bêjin erdî bû munasib gi îro tu proja xwe pêk bîne. Ji bona wê yekê destpêka wêna ji hilbijartinê şarederiya bûn. Wek hûn tev de jî temaşe dikin ya ji li gor daxuyaniya tê Ji aliyê cîheta ya ji aliyê rêveberiyê re, ji aliyê partiya de wê ev hilbijartin bi çi rengî be, çawa wê ji ber gelek hazirkirin jî jêr hat kirin, ew mufewedî hatin avakirin, gelek xal hatin wek em bêjin serrastkirin û wek hûn tev de jî zanin sîhê meha Gulanê wê hilbijartin em bi hêvînik serkeftî jî derbas bin ev hilbijartin. Em here cem mamoste Ferhat niha li gor qanûna întîxabata her 10,000 dikarin şaredariyek bibe şaredarî yanî. Niha întîxabat ew hilbijartin wê li ser 121 şaredariya were kirin. Li gor nerîna we yanî niha lîste jî ava dibin. Em dixwazin hinkî qala van lîsteyê ku dakevin hilbijartina. Hûn derbasê lîsteya bûnî ya na ê van hilbijartina? Yanî destpêkê em bidin xuyanîkirin hilbijartin çi ne. Ji bo her pêkhatekê, her miletekî ya jî rêveberîkê ku xwe ava dike, rewabûnekê distîne di re hilbijartina. Belê. Yanî hilbijartin dibe di beş. Yek jê gelo erkê kesayetî wek wek welatîkî ya jî mafî wî nayê. Bi qendir ku mafê wî wî welatî ye ya herî girîng dibe erkî wî jî. Erkî wî ne. Yani hezar miletê xelkê li welatê cîhanê 1855 de Karl Andrê dayî xuyanîkirin dest bi elbijartina kirî ku çawa yekî kesayet kare rêveberîkê ava bike û biguhere. Paş paş re jî 1857 de Thomas Har ew jî hatî ser hilbijartina yanî sekiniyê. Cara pêşî li Danîmarkê çêbûye. Ji xwe Çîniya di wextê Împeratoriya Çînê de hilbijartin çêdikirin kî ser leşkera bisekine kî ser saziyê wana bisekine. Em îro wek mafekî rewa ku em bistînin ji bo pêkhatê Bakur Rojhilatê Sûriyê herin hilbijartina me dît ku di şerê Ukrayna û Rûsya de 2014 de li Kirîm li Qerim hilbijartin çêbû. Donbas, Xirson û Danetsk di 2023 hilbijartin çêbûn. Îro ev hilbijartinê ku em dirinê beşekî mezin zêdî 30 sedî ji xaka Sûriyê ye û em di hundirê Sûriyê de ne. Ti cudabûn ji xwe ev Kesê ku rêveberê jî dikin jî xelkê herêmê xelkê Sûrî û herêmê pêk hatiye wê. Hemû pêk hatiye. Îro ev çûna me va hilbijartina wek rêveberîk xweser mafekî dide rewa dide me dema ku em dirin vê van hilbijartina û ku ev hilbijartin bi ser keve. Lê her yek gerek bibîne ji erkê xwe girîngbûna çûna wî na li ser sindoqa. Ji ber Dema ku li di hilbijartina de xelk kêm herin ser sindoqa, ew xelkana bêhêvî ne. Ji bo wilo karê ragihandinê yî, karê partiyê siyasî yî, karê ê çalakvan e. Got her kes karibe bi erkê xwe rabe, berê miletê me roja siyê mehê Gulanê, Gulanê Eyarê got berê vî miletî bi jin bi ciwan here ser sindoqa ji xwe em giş zanin ser emrê hîjdar kare tevlî va hilbijartina bibe ya jî xwe hilbijêre van hilbijartina. Ji bo wilo ez dibêjim girîngbûna wêna di Bakur Rojhilatê Sûriyê de îro dema ku em dirin hilbijartina çi bi lîstê xelkê serbixwe bin ya jî lîstê partiya bin ew jî dibe ku lîstek û di do sisê bin. Ême em wek Partiya Lîberal a Kurd Sûriyê de em ana di nav guftugoya de ne bi kê re em bikin li gor hem berjewendiyê miletê me jî ji ber em îro wek temsîla beşekî ji miletê Kurd dikin. Hem jî wek partîk siyasî di hundirê rêveberiya xweser de şirîkê me hene, em şirîkê wana ne. Em bi kêr bikin, dibe jî hinek hevalê me, dostê me, ne hevalê me, wek kesin serbixwe jî xwe hilbijêrin, em piştgirtiya wana bikin û taliya talî ev hilbijartinana Ya girîng ku bi ser keve, dema ku bi ser keve em hemû bi ser dikevin. Ji me re qet ne pirsgirêk e ku li kîjan herêmê hevalê me dernekevin, hevalekî partiyek din derkeve ya jî kesek serbixwe derkeve. Ya girîng li cem e ku ew kesayetê ku bê hilbijartin cê baweriyê be, semeta wî na baş be, karibe kar û xebatê bike. Ya din ya herî girîng jî li cem e ku demek dirêj ev hilbijartinana çênebûne, gerek guhertin û veguhertin çêbibe di hundirê vê rêveberiyê de. Kesin nû werin, kesin ser bi xwe werin, kesin teknoqrat werin, kesin xwedî kefaat bin ku karibin bi hev re vê rêveberiyê bi ser xin. Ya din ge ez dixwazim bêjim îro ji mafê her partiyê yî. Ku lîstê xwe bi hev re çêkin ji ber evaya mijarek demokratî ye li hemû welata çêdibe em pêkhatiya ya herî giring ku em karibin kesê ku nêzîkî hev em bi hev re bikin. Belê. Kesî ku em wek hev difikirin wek hev em karibin bi hev re xebatê bikin. Lê ev ne mana xwe jî em dijî kesê din in. Her kes Karibe bi rola xwe rabe wê gelekî baş be. Yanî dibe wek dikaribe ji ji bona bêtir yanî herêk mafê xwe bikar bîne bêtir serkeftin wê ji bo demokratiya vî welatî bi a vê herêmê be. Gava gel nûnerê xwe bide neqandin, bide hilbijartin ku karibe rêve bibe dibe wek şahiyek dibe wek şahiyekê ji bo welat. Serkeftin ji bo welatê yanî. Şehiyek ji bo hem ji bo hemiya ye. Her kes jî karibe kesê yek ji partiya xwe hilbijêre. Van hilbijartina divê xweşik zanibe ku şaştiya pir herî mezin ku ew kesaya ne li gor wî ciyî be. Belê. Ji bo wilo ji ber îro me yek hilbijartî bi navê partiya xwe hemû xelk wî nas nakin. Partiya me wî nas dike, kesin nêzîkî me wî nas dike. Hûn berpirsyartiya wê hiltînin. Ew partî ew ê xwediyê wê lîstê ew berpirsyartiya wî kesayetî dike ev ya pir girîng e. Tamam. Em herin cem mamoste Heyfa. Niha hilbijartin çi qasî dikare guhertina û veguhertina bînî li gor nerîna we yanî got ev nerê ev tiştê heyî îro bê guhertin hilbijartin çi qasî dikare van guhertina çêke? Destpêkê ez dixwazim bêjim wek hevpeymana civakî gava hat emzekirin, tesdîqkirin bi rastî gavek nû bû. Ev jînek nû bû ji bona rêveberiya xweser xwe nû kir. Destûrekê? Rast e. Destûrekê ji ser asta herema Bakur û Rojhilatê Sûrî bû. Yek ji xalê wêna îro hilbijartin çêbibin. Dîs em dibêjin ji bona demokratiyê. Wek hedefa sereke ino îro tewik demokrat bê avakirin. Gava ge ev hilbijartin neyên lidarxistin, bi rastî ti mane ew rola wê em bêjin ew şîarê em dibêjin tune ye. Ma gava yekem ji bona demokratiyê were tesbîtkirin û tetbîqkirin li ser çi astê bi. Li gor nerîna te hevpeymana civakî rihê û întîxabat dibe cesedê wê. Rast e. Berî gava ge îro hilbijartin were lidarxistin. Piştî tesdîqkirina hevpeymana civakî wê çaxê wek şaredariyê di hundirê herêmê de wek heykelîk nû jî ji war hat dayîn. Ana îro navê wana bûye Yekitiya Şaredariya. Ji bona wê yekê hazirkirî hat jêrkirin. Wek îro ev sîstemek nû ji bona şaredariya hat çêkirin û hat tesdîqkirin. Ji bona wê piştî wêna ev heykelî hat naskirin ji her kesî re. Her kesî. Ket wê ew ê digin û ev şaredarî rola wana di vê civakê çi be, wê çi kar girêdayî wê nabe, wê çawa bi rêxistin bike. Piştî wêna berê xwe dan hilbijartine. Û a em bêjin gava herî em bêjin a em Selîm bi rastî ev hilbijartin in. Rastî wek we jî di nav gotinê xwe de anî ziman hilbijartin jî em li gor nerîna me ez dibînim îro di nûê wê hene, di beşê wê ne hene. Hene hilbijartinên mubaşir ê îro girêdayî rêxistina yan partiya be, îro ew kesê xwe dihilbijêrin hazir dikin ji bo tevlî hilbijartina bin û hene îro ê gel jî nerîna wana heye di va hilbijartina de û bi dengê xwe ge ev kesana yan bi ser dikevin an wek em bêjin bi ser nakevin. Ji bona wê yekê yanî bi rastî wê gelek guhertin çêbibe. Destpêkê jî got gavek nû ye. Em bêjin vejînik nû yê ji bona rêveberiya xwe pê nû dike û wê gavên pir mezin bibin. Ji ber wek şaredarî kesê îro wek sîstema wênayê hundirî xwendibe wê çi kar bê kirin, wê mecalisê wêna çawa bin, wê serokatiya wê çawa bin, wê navendê belediya şaredariya çawa bin, wê hejmara her beledîkê çawa be, wê nûnerê her şaredarîkê wê çi qeys be. Yanî ew jî qanûn in hatin zelalkirin. Mesela şaredarî wê ji hejmara çi qeys gelan. Gor neriya te divê di van hilbijartinan de qanûnek nehatî çêkirin bêtir wê karibe kar binizime. Rast e. Ev gava îro nisbe hatî tehdîdkirin wek şaredarîkê ji 10,000 kes wê dest pê bike. Ji 10,000 kes dibi bi şaredarî. Dibi şaredarî. Gava 16 endamê wek meclis. Rast e. 16 endam Ev ev ne hindik e. Ev nûhek ji demokratiyê ye. Gava îro te hejmarê dihedidîne 18,000 insan mumesilê wan, nûnerê wana, dengê wana bin, daxwaza wana îro bigihînin, pêk bînin, 10,000 insan îro 16 nûnerê wêna bikin. Eva ya bi rastî ev demokratî bi gav bi gav tê tesbîtkirin û tê tetbîqkirin yanî. Giştî ya cîhanê tê îsbatkirin ku ev herêma ya. Îro ji ber pîvanên hene qanûnik heye Te şaredarî ji deh hezarî daniye, nisba wêne heyî 16 temsîlê dikin. Piştî ji deh hezarî heya 20 hezara îro em bêjin 20 kes temsîla wana bike. Û wisa yanî zêdî 25 hejmara temsîla wana bêtir be heta em digihên asta milyonkî. Bajarê îro zêdî. Yani ser asta milyonekê dibêjî 50 endam 50 endam wê temsîla wê temsîla milyonekê bikin. Heremê bike. Yanî ev gavek ji demokratiyetê bi rastî ser asta cîhanî ew qas kar bi cî dibe ser vê astê. Hejmar tê tehdîdkirin. Nameyek ji bo cîhanê gişî gev herêma ya mafê xwe demokratî bike. Rast e yanî nameyeke bi rastî û gavek pir nû ye. Ez dîs dibêjim ne tecrûba ewil e û wê ne a dawî be. Em di van tecrûba de derbas bûne. Li gorî merheleyê dîsa ez dibêjim serkeftî bû û dîsa jî em bi hêvî ne ev ê ana jî wê serkeftî bin. Ji ber bi rastî ana em diştexilin lê karkî pir mezin, xebatek pir mezin li ser asta heremê ji bona çi hevpeymana civakî be yan em bêjin yekitiya şaredariya bi ag nû hat avakirin yan ji bona va hilbijartina be. Ji ber gelek komîte girêdayî wanan e piştî şaredariya Sîstema xwe nî nû ava kir û daxist. Îro li li wê gorê gelek komîte hatin avakirin li ser asta heremê ez dibêjim wek Lijna Mufewediye li Ulya lil Întixabat hat avakirin û heta vêna ev jî gavek ji ji demokratiyê bû a sereke bû. Îro gava gi her kes her pêkhateyê her em bêjin mukewin Her yek nûnerî wî na di vê komîta mufewediyê de be ku nûnertiya wî dike ev demokratiyet e. Zaten yanî em bêjin belkî asta herî jor ji demokratiyetê. Îro çi eqeliyatêk hebin nûnerê wan di hundirê vê mufewediyê de hene wek mukewin be nûnerê wî hene em bêjin tawaif e. Nûnerê wan di va komîta de hene Bi rastî ez dibînim yanî demokratiyet li cem e hatî tetbîqkirin. Piştî ev mufewedî hat avakirin zaten li wek berçav derbas bû her mukewin nûnerê wî ne hebe her taîfek heta her eqeliyatên jî kê gihebin nûnerê wan di hundirê vê mufewediyê de heye. Û ya xala di dua berçav re derbas bû ji aliyê heremî dijî. Mesela îro di hundirê vê mufewediyê de 20 kes cê xwe tê digirin. Hate tesdîqkirin ser navê wan e. Herema Cezîrê nisba wê ne ji bîsta pênc bû. Pênc kes cê xwe ji herema Cezîrê. Ji heme herêman. Cê xwe tê digirin. Li ji aliyê herema Minbicê meselen nisba wê hebû aliyê Tebqa nisba wê ne hebû. Yanî ez dibêjim wek demokratiye ya îro em dibêjin û Yanî dawetek demokratî bû. Rast e. Wek hevalê me gotin ino irsikî demokratî ye bi rastî. Gava gîro heme herem cê xwe tê digirin, heme pêkhateyê, heme ol cê xwe tê digirin. Gava gi kes xwe nabîne ji dervî va hilbijartina, bi rastî ez bêjim nêzîkatiya wan a, girêdana wan a him bêtir ava gava îro jiyanik li ser esasê demokrat were avakirin, zaten wê ew gel jî xwe bi xaka xwe bigire. Îro wek em tev dizanin çi qeysî ev menaberî bi cudabûn derketina ji derve bûye mereqek ji her kesî îro derkeve ji ber esasê jiyana wan a nedihat temînkirin. Lê bes gava îro ge her tişt ji wan re were hazirkirin û em bêjin were temînkirin zaten gel girêdana wîna bi xaka wîna heye. Ez naxwazim pir kûr bikim Ji ber gelek tecarub bi taybet li ser asta herema Bakur û Rojhilatê Sûrî derbas bûn, gelê heremê wek sozikê, wek namakê giyand cîhanê bi tevayî în û îro em girêdayî xaka xwe ne. Ewqas em bêjin tecawuzetê dewleta Tirk, êrîşê dewleta Tirk, istihdafkirina wêna ji bûna tehdîr, pêdiviyê jiyana gel bi rojane îro hat tedmîrkirin û xerakirin. Em tev dizanin bê ji meha heştayê ji 2023 de heta ana çi qeys xerabûn û zerarî êrîşê dewleta Tirk li hundirê heremê kirin. Lakin rixmê wêna ez dîs dibêjim gelê me soza xwe dabû, soza xwe da xaka xwe û dabû şehîdê xwe. Rîsalak em bêjin namak belkî bi rengekî xeyr mubaşer gigiyand cîhanê îro em ê li ser xaka xwe bin. Çi qeys şert û merc ê zehmetî hebin Çi qeysî kêmayî derbas bin, lê wek îro em dibînin li vê heremê em xwedî keramet in, em xwedî xak in, em xwedî maf in. Wek herem, wek gel soza xwe da ino gelkî şoreşgerî û wê berxwedaniyê bike li hember hemiz şert û mercê zehmet ê gid jiyana wan re derbas dibin. Temam, saet xweş. Niha em herin cem doktor. Doktor niha di demekê di Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê karê xwe dike. Kar û barê xwe dike, haziriyê xwe dike. Gê dakevin hilbijartina. Ji aliyê din dewleta Tirk gefa li vê herêmê dixwe. Gefa dixwe û dibêje ez ê havîne germ havîn germ be ez ê êrîş bikim. De baş niha dewletên yanî Tirk wek dewletek hevalbendê Ewropayî û hevalbendê Emerîkayî. Diha dema ku Emerîka dixwaze hilbijartin û demokratî li vê herêmê hebe, Di heman demê de hevalbendê Emerîka û ê Ewropa gefê êrîşa li ser vê herêmê dixwaze. Dewleta Tirk pirs, çiqas şerm e û çiqas eyb e ev dewleta ya ku îro ro hevalbendê Emerîka û Ewropa ye. Yanî dewleta Tirk nebûye eyb ji wan re şerm ji Ewropa û Emerîka re. Wala pirsek pir girîng bes ez tevlî vêna nabim. Çawa yê di berjewendiyê dewleta de? Na dektor yanî baş berjewendî hey ez veya bi te re. Bes wa naxi bin ihracê. Hevalbendê wan îro êrîşî herêmê demokratîk dike, herêmên ku întîxebat lê çêdibin. Emerîka Ewropa nakevin ihracê ji ber vî hevalbendê xwe. Îro 22 dewletê erebayî gelo ketiye ihracê Xeza tê dembirandin. Ev yek. Îro şerê ku Rûsya Ukrayna ku dibe bê ku kî rast e kî ne rast e, Ukrayna berê hebû tune bû xaka Rûsyayê wele ne a. Îro ew şerê hanê dibe li hemû cîhanê dema ku şer dibe li gor berjewendiyê siyasî û siyasetmedar vî şerî dikin û ew ticarê mezin, ew fabrîkeyê mezin ew vana dişixulînin. Her kes îro zane, Emerîka ji me çêtir zane, Ewropa bêtir zane, Rûs bêtir zanin ku dewleta Tirk li ser kuştinê û qetil'ama pêkhatiya mileta ava bûye. Ne ji nihaka de, ji dîroka wêna wextê ku çêbûnin ji Asya Navî wextê hatin. Îro ro Emerîkî zelal, Rûs zelal in, Ewropî zelal in. Heger em nexwazin vên ew xwe li ber xin, ew tiştekî din e. Emerîka dehê cara Rêveberiya Xweser û HSD'ê ji wa xwestiyê gotine ku ev êrîşê Tirka ser me bisekin dibêje dewletek NATO'yê em nikarin. Berjewendiyê Ewropa û Emerîka îro em piçûk wilo li Tirkiyê nenerin. Tirkiye dewletek serekeyê di nava NATO de. Ji 1950 50 şerê Kûriya de heta ana di NATO de yê dewleta sereke îtîraf bi Sovyetê kirî, Sovyet îtîraf bi dewleta Kemal Atatürk kirî di şerê cîhana ewil di wextê Sovyet çêbûye. Îro di meselê siyasetê de dema ku Tirk êrîşî vê herema me dikin bi dijwar tundî binya tehtî xelkê sivîl dikujin, cê kehrebê dixin, cê neftê dixin. Û êrîş jî li ser dewleta Tirk tune yî. Niha Xezza em ê bêjin Hemas êrîş kir. Ti êrîş ser dewleta Tirk çênebûyî. Yanî gelo bi hezarê gundê Kurda li Bakurê Kurdistanê hat şewitandin ti êrîş tune bûn wê çaxê. Berî şoreşa vê tevgera azadiya Kurdistanê ku dest pê kir Partiya Karkerê Kurdistan jî wê çaxê jî her çend sal e 1925 di tewra Şêx Seîdê Pîran Şêx Seîdê Kal 1938 ya Dêrsimê heger 37 38 ava bûyî. Timî avakirina dewleta Tirk û ya Osmanî ser qirkirina mileta yî. Çi miletê Ermen bi, çi miletê Yonan bi, Laz bi, ji xwe ya herî ê ku herî mezin bedel dayî Kurd in. Di vir de ez tiştekî bêjim Ewropa û Amerîka di di qolî ew yanî di alî gonerînê wana yanî ez hema tiştekî bêjim Amerîka dibêje em hebûna me li herêmê Qesed herêmê Hesedê ji bo şerê DAIŞ'ê ye. Carekê tenê ji min re bêje Amerîka gotiye di herêmê Rêveberiya Xweser de. Ew e nerînek me. Ev e li ser we partiya dimîne. Hûn wek partî hûn nikarin ji Amerîka re bêjin hûn demokratiyê ji me dixwazin û hevalbendê we êrîşê me dikin. Min bi xwe ji ji sefîrê Amerîkî re gotî bi rûniştina a berî sê sala pê re nizanim mamoste hazir bû ne hazir bû. Bi navê partiya gişî bêjin. Bi navê partiya gişî me got ew tiştekî dibêjin em ê seî bikin, em ê alîkar bin, em ê daxwaziyê bikin. Lê wellehî mecwar gotiyê lê hema ji bo ku hûn zanibin tir dewletek di NATO de ye. Rûs jî ew jî hem berjewendiyê xwe bi rejîmê re hem tîfaqatê xwe piştî şerê Ukrayna bêtir dijwartir eleqatê wa û Tirka got çêbûn. Ew jî wê çavê xwe bigire ji va herêma got êrîşê Tirka li ser me çêdibin. Ew planê ku îro dewleta Tirk ji hemû îstîfade dike çi di Lîbya de bi, çi li Efrîqya bi, çi li herêma Başûrê Kurdistanê bi ya jî li ser asta Sûriyê bi, bi çetê wê nare çi li Efrînê bi wana li Idlib bi, di hemû aliya de berbiçav digire bercewendiyê Ewropa, Amerîka li di nav wê nade ku nikaribin dijî wê rabin ya jî ku bihêle Ser astekê ku piştgirtiya wê nebikin ji bo va êrîşa xurtir bike. Ji bo va hilbijartina dîsê me tirsînek heye lê dewleta Tirk êrîşî van hilbijartina bike. Hilbijart va hilbijartina bike lê bi çend nehêl hilbijartin pêk were dewleta Tirk êrîşî hilbijartina. Yani heger heger go go wê herê hilbijartin here serî yani go dibe go awaya jî Wek hicetekê bibîne, çawa tu ma tu rewabûnekê xwe distînî, şer'iyete xwe di vê herêmê distîne. Ew jî bi nav dike û ev kesana kesê girêdayî tîrorê ne ew in. Ji bo wilo ew moralê ne vê tevgerê dişkîne, ne moralê rêveberiya xweser dişkîne. Wek mamoste Heyfa got jî miletê me soza xwe dayî ku li ser xaka xwe bimîne, wê her va hilbijartina. Mamoste ji xwe dixitê me hinkî kêm, em dixwazin rola jin di van hilbijartina de jin. Kota jin çilo hatî destnîşankirin? Niha dibêjin serê 50% divê jin bi di van lîsteya de. Ev ya kotayê ya li gor qanûnê hatiye be. Bi rastî wek destpêka avakirina rêveberiya xweser gota jin hebû. Nîv bi nêvî bû. Ana li gor hevpeymana civakî dihat tesbîtkirin. Hevpeymana civakî destûrik e. Wek destûra Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Jin divê serê lîste di lîsteyê de 50 sedî be. 50 sedî be. Ji gitibala xwe bideye yanî heta hejmarê erqama jî gava ku were teqsîm kirin dibê gota jin nîv bi nîv be. Wek rola jin te pirs kir, bi rastî wek herekatê jin. Çi em gava em dibêjin herekatê jin em jinê di ehzabê siyasî de ber çav derbas dikin, em tenzîmatê jin wek civaka sivîl derbas dikin, hemû wek herekatê jin wê bi rola xwe rabe û haziriyê wê ne ji bo va hilbijartina em dibêjin di taq hatiye kirin. Îro wek herekatê jin ev heye çend ro dest bi hilbijartinê xwenî wek herekatê jin dikin wê ev kîja jin were terşîhkirin ji bona îro cihê xwe di hundirê şaredariya de bigire. Fe heziriyê jina bi rastî pir dibe. Ewqas tensîq jî xurt heye îro wek jin karibe îro gota xwe bi cadaret bibe. Îro misteheqî ge vê gotê Yani goşt te ev got gota bûy destûr. Rast e gota bû destûr. Ji ber destpêkê pir zehmetî hebû rola jin û neher tev zanin te anî ziman jî no Belkî wextê me hindik maye, em naxwazin gelek şexaliya vegerînin, lê em tev dizanin rewşa jin berî destpêka şoreşa şoreşa Sûrî çawa bû û ji gava şoreşê do heta ana rewşa jin giyayê kîjan astê û bi taybet di herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Destpêkê belkî hebûna jinê di bin navê gota de bi rengekî newekana bû, ne xwedî biryar bû, em bêjin bi rengekî şeklî bû hatibû dayîn, lê îro bi gav bi gav, sal bi sal em dibînin ewqas qanûnê ji bona jinê tê guhertin. Yanî ev ne cara yekem e. Berî ana jî gelek qanûnê ji bona jina hatin guhertin. Dîsa ez dibêjim li gorî merhelê tiştê herî sereke û balkêş li di rêveberiya xweser de Em bêjin tişkî qewleb tune ye, asê tune ye. Tu dibîne li gor merhelê kare zagonê xwe nû bike. Li gor pêdiviyê kare qanûnê xwe nû bike. Yanî ev bi rastî eva ye nûeke ji demokratiyeta a herî sereke ye. Îro tu bibîne li ser asta Jiyana hevbeş. Rast e. Îro tu bibîne dewletên êg îro xwe demokratî dibînin, wek dibêjin Em dayikê demokratiyê ne êg me ava kiriye, heta gi îro zagonik li herem li dewleta tê guhertin bi rastî pir zehmetî û şert û mercê wêna hene. Zû bi zû guhertina nikarin têxin destûrê xwe de. Lê wek em bêjin rêveberiya xweser bi rastî haziriya wêna tim heye li gor hewcî civakê. Ji ber li bajarê din ew em bêjin li dewletê de bi rastî ew hedefa wan ez nabêjim bi tevayî lê gelek dewlet hene îro xwe dibînin wek dîmoqratî yek ji wana Tirkiye. Îro dibêzim ez ji dewletek dîmoqratî me. Ez teeddidiya me heye ez dewletkî ilmanî me. Lê gava gi ser tê ser erdê dewleta Tirk îro ne dewletkî ne ilmanî ye ne dîmoqratî lê heye. Ji ber îro hûn dibînin zindanê dewleta Tirk Ewqas naşîtatê jin tê de hene, wana binçav dike, di zindana de wa digire, ji ber gava gi dawa demokratiyê dikin berî her tiştî û dawa rola jin û mafê jinê di hundirê vê dewletek demokratî de dixwazin. Gava gi îro dewletek demokratî be, hilbijartinê wê nî dawî isbat kir bê çi qeysî îmana dewleta Tirk bi demokratiyetê tê. Wa her tema temaşe kir. Ez dixwazim xelkê bêjim ku tu derfetê bide min wek demokratiyê îro tu dibîne çi enzîmê alemî êg ne demokrat û bi taybet ê Rojhilata Navîn ji ber bîr û baweriya wan ne bi demokratiyetê û ne dixwazin gi tetbîq bikin. Ji ber demokratî her kes nikar ra ji barê wê ne. Demokratî tê wate ino îro gel xwedî biryar e. Ema ev em bêjin dewletê Rojhilata Navîn bi taybet îro enzîmê gilê de heme şimûlî ne îstibdadî ne. Naxwazin demokratî li bajarê wana were tetbîqkirin ji ber gavek îro demokratiya heqîqî were tesbîtkirin ew em bêjin ew ezameta wa ew mezinbûna ew Wek em bêjin xêrat ê vî bajarî giş di xidmeta silta wana de ne, îro wê ji gel re be. Pirsa xwe jî dawî gelek spas ji bo te. Mamoste Doktor hilbijartinên Bakur Rojhilatê Sûriyê çiqasî bersivdayînê ji bo van gefên dewleta Tirk? Çiqas dibe cewab li hember vê dagirkiriya dewleta Tirk? Hilbijartin hemû wexta de li hemû dera ew mafekî rewa distîne ji bo wê rêveberiya ku ava bibe. Çi hilbijartinê parlemanî bin, çi ê şaredariya bin, çi ser asta meclisê ê şaredariya bin. Ev yek. Ya din meselê wek name ev hilbijartinê ku her serî name ji rejîmê jî re ye, name ji her kesî. Reyê got îro miletek zindî heye kar ser erdê kar xwe biguhere kar rêveberiya xwe biguhere kar rêveberîkê nûh ava bike kare xwînekê nih bidê eva ya pir girîng e. Dibe bersiv ji her kesî nameyê ji gelek ciyar re. Ji gelek ciyar re wek got dema got bûyerek çê dibe tu nizanibî kî xwediyê wê bûyerê lê ê jê fêde dike tu zanibî wê kî ye. Îro bûyera ku çêbibe hilbijartin e. Yê fêdê jê bike milet û pêkhatiyê vê herêmê ne. Yê ku tê di têk here ew kesê ku li dijî vê rêveberiyê ne, li dijî hilbijartinan e. Yek eva ya, ya di duwa girîngbûna ve hilbijartina banga min ji ciwana re ye. Ciwan ku bi tevayî ku tevlî bine ji ber hilbijartinê îro ji pêşerojê ji ciwana re yî ne ji me re yî. Ji bo wilo ji bo ciwana ev hilbijartin pir girîng in. Bang ji ciwana re yî ku hemû roja siyê eyarê gulanê herin ser sindoqa hemû tevlê bin ji xwe ciwan wextê em dibêjin ê di ser emrê hîjda re. Doktor Ferhat Hêlo gelek spas Serokê Partiya Lîberal a Kurd li Sûriyê gitibû mêvanê me. Spas ji we re. Mamoste Heyfa Mehmûd nûnera hevbeş ya Partiya Nûjen û Demokratîk li Bakur-Rojhilatê Sûriyê gelek spas ji bo we jî. Gelek spas ji bo we û ji hemû kesê temaşanê qenata Rojava. Temaşevanê hêja li vê dem gihiştin dawiya bernameya xwe heya bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.